Li şîretkariya nexweşiya şekirê rojane nêzî 200 kesa seredana wê dikin. Beşê here zor jî tûşbûyên nexweşiya şekirê ne û bi gotina nûjdarê nexweşiya şekirê ke ew kesên tûşbûyî li sinorê parêzgeha Duhokê digel awaran nêzî 200,000 kesan e û ew ên tomarkirî jî ji 22,000 kesa tê diperin. Taban çi xelkê me bitin, çi aware bitin, gelek gelek yê zêde bûn. Teqrîben heke ez çêm bêjme te rojane li kêmê 150 170 nîne hinde ji digehne 200. Taban em çawa zanîn ev rêjeya zêde bûy, çunku rojane nexweşê tinî seredana me dikin. Beriya nûke senterekê taybet yê nexweşiya şekirê li Duhokê hebû. Lê niha ew sentere nemaye, hatiye veguhastin bo nexweşxaneya Azadî weke şîretkarî. Tu dibînî maşallah spêdê were zîham e. Yani her spêdê wisa ye heta saet du. Pêxember çi cihê biçîk e. Heke nexweşxana sikerî mesela ya taybet bi xas wekî berê hin tev zîhama çê nedibîn. Li gor zanyariyên nûjdarî ke ew kesên li sinorê parêzgeha Duhokê tûşbûyên nexweşiya şekirê di navbera temenê 40 ta 75 saliyê de ne. Plana Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê li hemî heke li Aqra û Îmadiye û li Zaxo û Sêmêlê û hinek gelek cihê dijî û li merakizê sehî hemî ev qisim vebûne ku dermanê di wan çiku ew bitaqa wan hin e û ew zanin çi dermanê di wan e ew ê bitaqê dibe wan merakizê sehî dê wan dermana dîne hewce nîne ku bigihê heta vê derê. Heke hewce bû ku exîsaî bibê derî vekiriye û şêt seredana textorê di me bike li vê derê li xesta Azadî. Her wisa dermanê pêwîst yên nexweşiya şekirê heta nûke li nexweşxaneyê parêzgeha Duhokê xilas nebûyne. Lê weke karbedestên saxlemiyê dibêjin, eger qeyrana berdewam bît û hikûmet dermana nekirît, li demekê nêzîk de ew ê tûşî kêmî û nebûna dermana bibin. Li gor amar û datayên şîretkariya nexweşiya şekirê li Nexweşxana Azadî, rêjeya seredankirina nexweşa her tim zêde dibît. Lê weke nûjdar dibêjin, heta ku ew dê çareseriyê bo nexweşa kin, ya giring ew e ku nexweş bi xwe jî digel xwe parastinê yê harîkar bin. Karwan Elî Rûdaw, Duhok.